Silav hevalno, em ê vê vîdeoyê de li Hewreman gerin. Ez niha li bavê me nav daristanê de winda bûm. Berî ku ez werime pavê ez ji Kirmanşan hatim. Navbera Kirmanşan û pavê şikefteke 200 metreyî bin erdê de ye, bin çiyayê Şaho. Çiyayê Şaho jî parçekê ji çiyayê Zagrosa ye. Werin li wê şikeftê mêzênin û paşî Ez ê Hewremanê nîşanî bidim. Navê vir Kurê Qeleh navbera rêya Kirmanşan û Pafê de ye. Şikefteke baş dirêj e. Av nava şikeftê de diherikê. Wek nêzîka sed metreyî çêbû ez dimeşim di hundirê wê de. Li vir jî şikefte re dibê xar. Xareke zor gewre ye. Şikefteke zaf mezin e. Ana xwe berdime xwar em ê wê de here çin mahçê. Ji vir pê de em nikarin herin. Ew der kar nekirina. Lê dengê avê xurt tê bawer ke li hundirû avşareke mezin heye. Lê vîdeoyê wê divê hene vê gamê çin careke dî nêzîka 200 metreyê em ê paş de vegerên li wê dê vîdeoyê wê temaşe kin. Piştî ew deriyê ku girtî 200 metre nav av de diçin. Kaç şûnî tiya ye kulen krîstal wekû şîşe. Em holeyê pê holî bûk. Wekû zawa çûna awa spî ye. Piştî wî der jî halo krîstal in. Avşarê çi tiya ye av hildêr 12 Dengê wê dihat 12 metre bilind û ew dengê avê dihat. Ne şûnekan sext e şawa ew axên bi şikayetî. Ti lola rêgê nî. Çêkê teng re derbas bin rê nîne. Şikefteke halo çêkiriye deh sala li wê de jiya û paşê jiyana xwe ji dest daye. Mam Huseyîn bi pîkî bû rehma Xwedê lê bê. Lê pirtûkê Soranî û Hewramî. Ji pavê hatime bendava Deryan, navê vê bendavê Bendava Deryan e û ev gundê li ber bendavê gundê Hecîşk e. Pişta xwe spartiye vî çiyayî li hember bendava Deryan. Navbera Pavê û Hewramanê Texte ye ev gund. Niha ji vî gundî ber bi Hewramanê Text ve em ê çin. Ji bo ku her me Hewraman ji Hecîckê tuneleke Harû re derbas dibim. Bimeşe Zeyniyo. Tunela sixte dilopa dike. Ew çemê Palenga ne ji mintiqa Kamyaran tê û ev jî çemê Sîrvan ji aliyê Merîwan tê. Li vir lev digihêjin hev. Çemê Sîrvan diherkê û bendava bendava çi bû sedê çi? Sedê Deryan. Deryan. Ha sedê Deryan û ji wir jî diçê bo Helepçe û ev jî Çiyayê Şaho, Kuhê Şaho dibêjin, Çiyayê Şaho. Ewî ji gundê Rowar e. Ew gundê ha ku li dûr xuya dike gundê Rowar. Ewî çer gundê Ebasaway pêjin ha du sê mal diyar e, panze mal e wî. He li wê de ha. Erê. Du sê mal xuya dikin. Gundê çi bû? Ebasawa. Gundê Ebasawa. Mintiqa Hewraman vî rengî ye. Em ê. Ewî Kûsalan e. Em ku Kûsalanî pêjin. Çiyayê Kûsalan. Kûsalan. Salan. Ev çiya her yek parçekek çiyayê Zagrosa ye ne? Çiyayê Zagrosa. Eva riya xakî em bo Hewraman Taxtê dê diçin. Spas. Dest xweş. Satma gundê Niwên ji vir çime Silwêr Bilbar paşê Hewramana Text. بۆ شێرەکان 900 ڕامبۆد و فەربۆد تاقانەکان فاروق ئیزەدی. Piştî rêwîtiyek dirêj ez hatime Hewramana Text val pişmina. Ez zaf betilîm lê hêja ye. Niha em ê li Pîr Şaliyar in. Ez ê Pîr Şaliyar bi dime naskirin. Çine ser ziyaretgeha Pîr Şaliyar û çilexana wî. Ez ê wan nîşanî wedim. Piştre em ê nava Hewraman de çin. Nava şar, nava gund. Em ê bigerin. Bibînin me Hewraman. Devereke çawa ye? Fermo. Dibêjin heyama berê mîrek hebû. Hin dibêjin ev şahê Hemedan bû, hin jî dibêjin ev mîrê Buhara bû. Axir keça vî mîrî nexweş e, ker e, kor e û lal e. Dibê ku keça min baş bike ez ê keça xwe dimê de vere keça min re bizewicî. Dibîzê ku li Hewraman pîrek heye, keça xwe dişiyêne cem vî pîrî. Serê pêşî çavê keçikê divebê, xweşikbûna çiyayê Hewraman dibînê. Paşî guhê keçikê divebê, dengê bilbilê Hewraman dikê. Paşî zimanê keçikê divebê, eşqa xwe li hember pîr tênê ser ziman. Mîr jî soz daye û keç jî dil ketiye pîr. Lê pîr jî feqîr e, dest û piyê xwe ji malê dinyayê kişandiye, nikare dawetê bike. Gelê Hewramanê dest û mil didine hevdu û daweta pîrê xwe çêdikin, pîrê xwe dizewicînin. Ji wê rojê heta niha bi navê Merasima Zemawendî Pîr Şaliyar li Hewramana Text weke cejnekê tê pîrozkirin û merasimekê çêdikin. Dibêjin daweta hezar sal e. Li vir latek heye. Farsî jê re dibê seng, kevir. Ji vir parça jê dikin dikine nav xwarina xwe de û ev lat her tim zêde dibe. Çiqas parça jê bikin jî dîsa ji binê erdê derdikeve dîsa zêde dibe, kêm nabe. Ev der jî çilexana Pîr Şaliyar bû. Çilexane çile ji xwe ji çilî tê peyva çil. Hejmareke 40 rojî di vir de dima reşa xuya dike xuya nake nizanim. 40 rojî di vir de dima. Li hember çiyayê Zagrosê dest û piyê xwe ji malê dinyayê dikişand. Ev der jî dikana Kak Makwan li hember Pîr Şaliyar e. Tişta bi dara çêkiriya pêker in. Gelek tiştê kurdewarî û bedew xweş. Ji kokê dara çêkirine. Xaniyê Hewramana text weke derencê li ser hev in. Şebakê wa jî şîn û kesk in. Ji bo ku tûpişk newne hundirê xanî. Li hember çiyayê text. Hewramana text. Ev sikaka û banê hinekaya. Ev ser banê xelkê re dimeşim. Heşa vê malê wê banê mala xwarê. Skaka de wanda Slama. Xas selametî. Ve gel kolanekî me gel ser banê hineka me ji xwe re dimeşim. Me li cem xal Hemacî ne Hemed Hecî Global yan jî Ferîcî Ferencî û Global li Hewraman meşhûr e. Çi çêdibê çi ye? Global ne bi çi dirist dikin? Bahlacî. Dest xweş. Hevalên videoya Hewraman ev qas bû. Werin bigerin û bibînin Hewraman xweş e. Xatirê we.